Îro dîsa xelkên bajarê Qamişlo daketin qadan û nerazîbûn nîşanî buhayên nû yê sotemeniyê dan. Bi vî awayî gel bi gazincin û hêrs nîşanî biryarên hikûmeta demkî ya Sûriyê didin. Gel daxwaz dikin ku buhayê sotemeniyê li gorî derfetên wan yên jiyanî bin. Bi vê derbarê de jî nûçegihana me Sara Hesen û kamîravan Gulê Xelef daketin nava xwepêşandanê û ev az live ji me re amade kirine. Temaşevanê hêja ez niha li ser riya Amûdê me, ev riya sereke ye ku li vir roja heyştan e bajarê Qamişlo gel xwepêşandan berdewam dikin ji bo sotemeniyê hem jî rewşa jiyanê ku zehmet dikişînin. Lê ev roja heyşte berî wê Hikûmeta Demkî ya Şamê duh biryarek daxist ku elasas sotemenî hinkî nirxê sotemeniyê daxist lê beramberî wê xelk dîsa jî nerazî ne. Dibêjin ku ev nirx têra me nake, em nikarin pê jiyana xwe debar bikin, dixwazin ku Sotemenî vegere wekî berê yanî sihrê wê vegere wekî berê. Hûn wekî dî dîmena de jî dibînin ev daxwaza xelkê ruxmê ku dinya gelekî germ e jî lê xelk bi vê yekî daxwaz dike ku êdî rastî jî çareseriyek zûtirîn dem de were dîtin. Em dikarin peyamê gel jî bigirin, daxwaza wan çi ye, çi dibêjin, wê ev çawa were guhertin ya bo tu çawa ye, niha ez dixwazim nas bikim. Hûn rojane daketine qadan. Lê hikûmeta demkî ya Şamê ji bo si'rê mazotê, benzînê, gazê hinek si'r diyar kirine. Hûn ji bo vê si'rê çi dibêjin? Mesela si'r yê mazotê Dibêje 125 130 ye. Yê gazê 10 dolar e. Hûn ji bo van mijaran çi dibêjin? Wala em derketine ji bo wed'ê meîşî û ev xelaa fahiş ya ku çêbûye. Em feqet em dixwazin wek dibêje îşetek maqûl. Yanî îro dexlê însên û serfa însên ferqek pir mezin e. Yani ferqek alem birçî bûn, êdî alem yanî gelkî birçî bûn. Niha piştî vê biryarê daxwaza we ku çawa be, guhertinekî çawa were çêkirin? Ku daketina es'ara be, daketina es'ara. Ev vê dixwazin bes feqet. Bi vê awayî daxwazê gel berdewam e. Bîle heta zarok, kal, pîr, kesên temenê ku pir mezin in, Heta niha xwepêşandan berdewam dikin heta ku çareseriyek ji aliyê cihên pêwendîdar de were dîtin.